Navê min Mehmet Elî. Ez Çerxiyanê me, gundê me Çerxiyan e. Eşîra me Mamxuran e. Ez nav giraviya da me, em û giraviya şibî birayê têkin, ferqa me çunîn e. Soruneke me çunîn e, em bîr û baweriya me pêk heye. Û wekî dinê jî em bi aliyê Gulpinarê ne, payîza vaya Wanê. Gundê me yêdî tûzek e. Havîne em diçine wêrê zozanê yayleyeke gelek xweş e. Yanî bi tûnî avê diçin Cizîra Bota heta diçin Orte Doxoyê Serûkaniya wê gundê me ye. Serûkanî gundê me ye. Ava ve diçe Şaxê, Şaxê diçe Cizîra Bota diçe Basrayê. Serûkanî gundê me tûzek e. Yanî ji wêrê ve av aqmîşin av nabin. Û wekî din memleketê me Sorinên me xwe bi xwe ya eşîra sorinên me çunînin. Em hemî jî li hev in. Tiştekî me di ara me de nexweşî çunîne. Em şibî birayê têkin. Soruna me hinekî sorum, sorumsuzliya memleketê me heye. Yanî bêxweyî ye, bêxwedan e, kes lê nabe bexweyî. Kes lê nabe xweyî, ev sorunên me hene. Wekî din duruma me eşîr olarak wekî berê eşîretî çunîne. Em hemî wek biran in, wek êk in. Niha Ez dengbêj Mehmed Elî, ez ê dîroka, çîroka, kilama mala Nêsir ya Mehmed Eliyê Kinî ji bo hewe bêjim ser çi çêbûye, ev strane li ser çi hatiye gotinê. Heso axayê Êzidiya bû, wî çaxê Êzidî wê memleketê wa ew axayê twa bûn, Êzidî bi aliyê twa bûn. Mala Nêsir jî maleke serdest bûn. Mala Faro maleke serdest bûn, diçûn talanê xelkê tanîn. Berê xwe danê talan li pêşiya wan e talan diçî. Heso gotê Memed Elî rabe talan ser erdê me re derbas kin bo me eyb e sibayan vî talanê nevegirin qîskêt xelkê wê leka bavêjin me wê wê tişta ji me re bêjin dibêjin bên mala nêsir da nemane. Ya got jê ve hinde rêvîne derbas dibin, hinde rêvingin çûne, çi haya haya me ji wa heye, çi hesaba me li gel wa heye, rêvingin bila ji xwe re biçin, got ji me re eyb e, ger em pêşiya we bigin hesabê jê bipirsin. Ê tabî Memed Elî jî kerbê wî vebûn mêrekî ser xwe bû. Got kuro min şevê dinê xevin dîtine, xevnê nebaş min dîtine. Lê kêfa te ye ka tivinga min bîne çime pêşî. Memed Elî çû pêşî lê hind got hûn kî ne em got em mala Faro ne. Got hûn çawa ser me re derbas bin bê pirs û pisyar ser topraxa me re. Qey hûn nizanin bê bê suala me kes vêrê re derbas nabî. Wê çaxê tabî berdane ê ku du tifey berdane ê ku du Memed Elî hat kuştin. Hê nehatî kuştin fîşeka we tifeka we qalik ma tê re. Tutuqlixi kir. Ma tê re tifing neşixulî. Walê de hê nekuştim Heso gazî kir got Memed Elî dengê ji kozika te nayê mînanî caran. Got mal xirab mişten ra ne got roja qere çarşem ye rojeke çep e. Qere çarşemî ji xwe ya êzidiyan e. Yanî êzidî wê qere çarşemiyê ji xwe rojeke sembol hesab dikin. Got mişte ra ne got roja qere çarşemiyê rojeke çep e me nayê. Eva fîşek maye tifekê de ez ê çi bikim. Wala heta saetke dinê şibî bêdera kayê wê me bidin bay. Tiştekî ji me nayê çabî. Tabî Memed Elî hat kuştin. Wê çaxê Heso rabû çi kir? Heso rabû 60 mêrê êzidiya herekê tifeke kire dest. Berê sibê bire her êk bire ber derê malekî ji mala Faro. Got sibê ra Çi gava wa derî vekir û lê bide bikujin. Eynî wekirin çawa sibehê rabûn derê xwe vekin newalê de 65 mêr tola Mehmet Eliyê kinik Heso jî mala Faro dan kuştinê. Yanî çîroka wa li ser vêrê çêbûye ev tirana li ser vêrê hatiye gotinê mesela wê ev e. Hay lê wayê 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 hey lê wayê Heso koro çavrija û dengê Mehmet Eliyê kinîl kolana bi şêriyê nayê Midî mamê Heso bi sêdenga kire gaz Mehmet Elî û Lola û hîne sacara be min hîne hîne sacara be min hîne tu yê rabe serê xwe rakeş xewa şirîne Berê xwe bide xopana dergeliyê çemê opê li qubîna xerza bi re sora derketîne. Belê terş û talanê kurêt baba qîzê camê re ser topraxa me ra dikişîne. Me dê vê xweşmêrê bi sêdengal mamê hêso kir qêrîne go mamê hêso hîne sacara be min hîne. Di wê bela me kurêt xelkê li hev nexîne sê salên çar peyane şivê diborin heyra rêwîne. Mamê Hiso pê germokê li derê malê digerine erd û êba nahewîne pê xwe binê pê Memed Eliyê kinî babê xezebê dixîne. Di gola û yeqîna te ji Xwedê bê navê te heye mêraniya te tunîne. Tu wê berê xwe bide xopana dergeliyê çemê opê li qubîna xerza bi resora derketîne. Belê tej û talanê kurêt baba qîzê camêra ser topraxa me radikişîne. Heke em ê pêşiya vî tej û talanê negirin nevegerîne Sibê li nava eşîra hizûr ji mala nêsir re qet namîne. Midî vî xweşmînî bi sêdengal mamê hiso kir qêrîne go mamê hiso hîne sadyana be min hîne. Hey mala te şewitiyo min ê şevê dinê serê xwe avê de ser baligê çend xewnê tev li hev dîne. Belkî Rebê alemê sona mala nêsir li ser xêrê bîne. Dema ez rabim li vasara bikim qêrên û qorîne tirsa min ji wê tirsê derbekê li min bidin. Kesek piştî min golikê guhê gunda mala hop te naçêrîne. Neyse di navbeyna min û te de got got û gal gal lazim nîne. Tu wê lezê bike bilezîne mîra ta fidayê ji min rabîne ez ê xwe berdim pêşa çar swariyê navê wa bipirsim lawo kane evê tana kê û kî ne. Mirîvî xweşmênî bi zêden galba sala kir qêrîne gola hûnê navê xwe ji min ra bêjin kanê hûnê kê û kî ne ma hûn nizanin topraxa mala nê ser bê xwe yî nîne. Midî salê pêşê bi sêdenga kire gazî me Mel Elî Lola wezê Evdilê Îsê me kevşkê xwînê me. Salê dûmayê tajo pê ra dibê ez im êtîmê mala quto şevgêrê şevê rojê sê cara şewqê xwe tavêm ji qalê û cengê ra. Ax lê wayê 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 hey lê wayê Midî mamê hêso bi sêdenga kire gaz Memed Elî Lola û tu xeydî mînanî cara dengê tel min nayê. Midî vî xweşmirî bi sêdenga kire gazî mamê hêso wayê sad cara bi min wayê. Hey mala te şewitiyo miştera nego roja qere çarşem yê roj keçepe ji berê dan mala nêsir nayê. Mîrata fidayê qapson tê de qet ya fîşek tê de mayê. Ez ê dikim nakim bi devê xerzaniyê bi pozê lahorê qalik jê dernayê. Min ê çarpakêt fîşekê mîratê fidayê xalî kirine ser ebayê. Êtîmên mala quto mala faro kozik û çeperê xwe li dora kozika min gêrayê. Yeqîna te ji Xwedê bê heta saetke dinê mala quto mala faro wê mala nêsir. Mînanî bê derekê li binê bi şêriya şewtî ji keyfa dilê min û te ra bidin bayê. Lolo bira em ê rabinerin ser bavanê xaniyan em ê bêjin hewar û sed hewar e Mihemedê Resûl pismamê me ye devî dost e dil neyar e tu wê berê xwe bêl kolana bişîrê dengê egîdan xweşmêra Nawala nalênê birîndaray. Ax lê wayê min dî mamê so bi zêdenga kire gazî Memed Elî û Lola wezê ra min herme sera Diyarbekira şewitî ber dikanê talan û terziyan. Ez ê ji Hemîd û Xêlid û Rizgîn re bazar bikim şalan û temesiyan. Ez ê ji Hecî Mihemedê Mistê Fesadê dinê re bikerim destekî tizbiyê wan sofiyan. Ez ê ji Memed Eliyê Kinîbabê Xezebê re bikirim sê qol fîşekê mîratê fidayiyan. Yeqîna te ji Xwedê bê roja qalên û qirênê giran mînanî zêrekî Mehmûdî. Mirov ji keyfa dilê xwe re bavê nava komeke mecîdiya hanî bi min hanî. Hûn ê binêrin vî dewrê vî zemanî. Ê koçk û seray mane xalî xerabûne qesr û qonaxan û manî tu wê berê xwe bidê mamê Heso vê sibê koka mêra alimanî. Wahî.